هۆڤان و کەسەر کەس نزانی بێچما ئەس دوورکرم دلگاورێ پشتیوان سۆزێن شیرین ئەس دێ بکێکم باوەرێ شەربەتا لێڤێن دسۆر نادم بە ئاوا کەوسەرێ گەردڕۆژا سەرخوەبوونێ ئەس نەبینم دلبەرێ دێ جیهانێ بکمە وێران ئەس بە ئاه و کەسەرێ نازکا شێرینکەن و وێ دلڕەوا ئەبرووکەوان سۆرگوڵا باغێ ئەڤینێ دایە من وێ یەکجوان تا سەحەر ئەز مام لە بەندێ بووم لە ئێستێران شوان بەردەرێ ئەیوانێ کەسرا بوومە کۆلێ دەرگەوان من دگۆ بەلکی دخەودا مایە زێرین کەمەرێ پشتی ڕۆژ دەرکەتمە دی خانم ji bircê hate der hêjinûve min kişandin ah û kovan û keser lê dema min dî ji derve ew di kincên sor û zer padîşayê keyxudayê serhejandî min li ber guhneda min sirşêrînê nazenînê dayerê dayerê rengê sûreya çend perî rûdane pey wê li cergê min kişandin bêjimarin dawkey pîr û kalim xweş dinalim rengê eûd û çeng û ney qeyne hate nikme xanim lê çikim îro biqey kuştime wê şeng û şoxê ez bi derba xencerê dilberê pişta xwe da min lê nizanim bêçira zû vekuştî wê di dil da ruhniya dil wek çira ez bi ser hev de guvaştim rengê kalê koçera xencera ko wê li dil da min ji ber wê dil çira ez li vê çola evînê ketme tora koçerê sed xwezî carek bidîta min li cem xwe ew zerî yan jî lêvên sorgulî maçek bidana min perî sed hezar sûndê dixwim ez bi taca wî serî ey şîrînê dilrevînê çîm ji sîm û gewherê pir ditirsim ta ku saxim ez nebênim mehrûwê ez nebênim erdeşêr û keyqubad û xesrûwê ew cihana mehrûwa min têne bit çi bikim bi wê sed cegerxwîn bûne îro ew ji tîrên ebrûwê wa xuya ye ku xeyîdiye kî diçîte mehderê